Hikûmetê Sûriyê û Tirkiyê yani tiştê ku li ser erdeyî heye ê rastî ti caran nikarin li ser bi hev digin. Hem dijmaniyeke tarîxî heye û hem jî va 10-15 salê dawî tiştê ku Tirkiye li serî Sûriyê kirî pir tişt guherîne. Va ji alîkî de ji alîkî de dagirker e. Yani niha tiştê ku li Idlibê dibin, li Efrînê dibin, li Ezazê dibin, li Serîkanê bona gişkî dagirker in. Yani erdê Sûriyê dagirker heye û çete jî gişkî kirine. Tiştek heta niha nate guhertine. Ji ber wê awî meseleyê ku nêzikî hev de bibin yan hev de bigirin tiştekî ku wana koma ser hev dike tune. Tiştekî wana bîne cem hev de tune. Du tişt hene. Yek jê meselê Rûsya heye. Rûsya dixwaze wana nêzikî hev de bike û Rûsya jî kedê xwe ji ber e da pê ku cerkî ku biryarê ê navnetewî dide dide pênc çar derketî Rûsya jê nerazî ye. Tim dixwaze jê re bedîlekî bibîne. Yani tiştekî bigire alternatîf bibîne. Û ji bo wî ew Asîtana çêkir û meseleyê bayê komîtê destûrî çêkir û ew kir. Divê ew ê taliyê de dixwaze wana nêzikî hevdu bike. Yanî çareseriyeke bibîne ku sebî meselê dide dide 54 bypass bike. Êva jî çira derbas dibe ku wana herdî nêzikî hevdu bibin û rûnin û kanibin li hevdu bikin. We çawa kana we biryarê ê dide dide 54 belkî yanî wanî hêvî dikine ku vala derxînin. Yanî çareserî bikin bi we çawa hacet bi vê nemayê. Li vê têrê nake. Ji ber meselê tiştê ku ser erdê wana bigîne ev di tune ne. Yanî nêzikbûnê wana ê pir li meselê Rûsya tê de ye. Rûsya dixwaze wana nêzikî ev de bike. Ê di vî hawî de jî hêvî ku dide Tirkiyê çi ye? Tamam te war xwesta şerê Kurdan kir, te ê Rojava kir, hêz jî di pişta hene, hêzê ê koalîsyonê navnetewî ne. Tu bi tenê nikanî. Ku tu Sûriyê bi yek bin, wê çawa tu kanî hem meselê Kurdan xwe jê xelas kî û hem jî tu kanî ji Amerîka û Erêna jî derkevî. Yanî li hember Amerîka wê koalîsyonê derkevî ku wana ji Sûriyê derxî. Bi vî awî nêzikbûnê wana çê dike. Wa jî biryara di ew de bû, di Asîtana de bû, di civîna wana talê de yek ji bendê xwe ku em hêzên koalîsyonê navnetewî ji Sûriyê derxin. Îcar gorî wê hereket dikin. Yanî biryarê astin bo tiştê wan ku niha nêzikbûnê di navbênê Sûriyê û û Tirkiyê de çê dibine, mabênê Erdogan û Beşar de çê dibine we ye. Yanî kedek jê re di Esîtana de hatiye dayîne û li ser wê pêvajoyê heta niha dixwazin bikin. Tabî derdê Tirkan çi ye? Derdê Tirkan ku ji vê derê ji rêvebirê xelas be. Çi hoy bê vê rêvebirê tune bike. Wekî dîn pir xemê xwe tune. Wê jî ez texmîn nakim. Yanî ku li ser bi hev digihên û bimeşîn û zor e. Yani tiştekî din jî heye. Em jî ne vala ne. Yani li vê dere ê xweserê demokratîk bêguman ew jî hêzeke tecrübeyê xwe çêbûye, ew ê xwe çêbûye. Yani tiştekî wargehê hesanî ku bibe tune ne. Wa ji alîkî de û ji alî din de jî gelê Sûriyê gişkî. Yani bi erebê xwe ve, bi kurdê xwe ve, bi tirkmanê xwe pêkhatiyên Sûriyê gişkî û ê hana ku temsîlê wana dikin. Yani hêzên ê ew yani koalîsyonê Sûriye ew îtîlafê Sûriye ku mesela ew kine wana jî qebûl nakin. Yani ê hana dirust qebûl nakin. Hinek hene di bin emrê Tirkiyê de ne belkî gorê wî hew qebûl bikin lê hema kes naxwaze bi rejîmê Sûriyê re rûnê. Yani mesela ne mesela ke hesan e, mesela nîv milyonek însan hêvaya hatine kuştine. Xwînê van berpirsyarê van kî radike? 5-6 milyon însan hene koçber bûne vana kî kî kanê vana çareser bike. Ji ber wê ew rast e, Rûs dixwazine tiştekî bikin, dixwazine pîne bikin. Lê di qenaetê min de yanî kunê ku tê de wî jî pîne feretir e. Pîna zû zû nagire. Ez hêzê wana nizam zêde bûne kêm bûne ev wana tiştine leşkerî ne em pir nizanin. Lê wek ji alî siyasî de em dinêrin yanî kesên ku li vê dere ê çalak in di hundirî Sûriyê de Rûsyayê, Amerîkayê, hêzê navnetewî ye, Tirkiye vana gişkî li Ukraynayê jî hene. Bêguman vê bandorê Ukraynayê li vê dere hebe. Lê îcar bi çawa wî lê hebe ez nizanim mesela kanin bi hevde biguhere yani tu li vir wanî bike ez li vir wanî bikim dibe ku misawemat çêdibin li ser yanî pazarê li ser dikin. Lê heta niha di seknê Rûsan de li vê derê goreyî dayîn standinê hevalê me pê re û ê rêveberiyê pê re ez dikarim bêjim tiştek nehatiye guhertin. Dibe ku hinek hêzê xwe biribin anîbin ew meselake dîn e lê nehatine guhertina hêzê. Em wek PYD partî em ne tê de ne. Yanî ew hevdîtina ku çêdibin bi rêvebirî çêdike. Ev rêvebirî jî pirê xwe di rê leşkerî re ne. Yanî hin meseleyê Hêzên Sûriya Demokratîk ji alî leşkerî de ew dikin. Bes êdîn jî rêvebirî jî ji alî siyasî de dare. Ji ber e de hewldan qut nebûne. Tim dixwazin ku çareserî bibin ew bin. Belkî demê bihurî de tiştine we bihîstin ku meselen şandeke çûyê Şamê rûniştiye. Rast e bi navînkarî Rûsan şandek çû wê dere. Lê goreyî rêveberê me jê fehm kirî yanî kesên ku me ji wan dî gotin ku heta na rejîmê Sûrî mêjî xwe naguherê. Yanî tiştê ku dixwaze hîn zêdetir xwe yanî bi piştgirî Îranê ji wan re û bi piştgirî Rûsan ji wan re hîn xwe bi hêztir dihesibîne, hîn xwe qewîntir dihesibîne, dixwaze şertê xwe ew bike. Yanî tiştê ku heta na li ber çavan dixwaze teslîmbûnê ferz bike li ser rêveberê. Ê bo jî ne mumkin e. Yanî ew rêvebirî ti caran teslîmbûnê qebûl nake. Wayê ji alîkî de ji alî dîn de jî çareseriyek wan a heta niha çêkirî li Der'a çêkirine, li Humus çêkirine, derê dîn çêkirine. Em dibînin ne tiştek çareser nekirine. Heta niha hîn kuştin û erêna nesekirine. Ji alî dîn de meseleyê DAIŞ'ê û Badiyê û Tedmur û erêna zaten ew jî li ber çavan e. Yanî rê çareserê rastî ê hana ku gelê Sûriyeyê ji bo berjewendê Gelê Sûriyê bi tevayî û çareseriyeke siyasî jê re bibîne, heta na rejîmê Sûriyê pê nebawer e. Yanî balê xwe pê din wê çawa ku pir tehdîdê xwe zêde kirin û ez dikê hîro têkevim û siba têkevim û tarîx dan û erê na di berê esîtana bû. Berê esîtana dawî çêbû. Yanî dixwest ku piştgiriyê xwe jî bistîne. Hem ji Rûsan bistîne, hem ji Îraniyan bistîne ku kanibe vê êrîşê bike. Zaten hêzê ê koalîsyonê navnetewî ji berê de digotin êrîşeke wanî em qebûl nakin. Ema di wir de hesab tişkekî hatine guhertin. Hesabê xwe vî hawî bû. Îşte tu êrîş bikî tu dikê zirarê bi me gişkên kînî. Ji ber hêzê Îranî jî li wê derê hene herî cî ku wana ji xwe re kirî hedef yanî li alî Til Rifat û li alî wa derana li alî Şehba werêna hetanî Minbicê hêzên Sûriyê jî hene, hêzên Îranê jî hene û hêzên Rûsan jî hene ku êrişeke wanî bike em jî bê di ber xwe bidin. Yanî dike aloziyek derkeve ne ji bo berjewendiyê gişkiyan e. Ji ber wê hawî ew ê hana ku wana jî hêvî dikirî rê nedanek. Rê nedane Tirkan. Yanî em divên destê xwe li piştê nexistin. Ji ber wê wî Tirkan çikekî kevirê xwe ber xwe de beradan. Bes tiştekî dîn pê re gotin. Û tu bere lê dixê û gişkî jî di bin hukmê te de. Dronê te hene, topê te hene û çetê te hene. Bira çete bikin dîsa ew bin. Ê Tirkî dî ku çete jî nikan tenî xwe bikin. Yanî ku Tirkî tê tune be, çete tiştê ku Tirkî dixwaze nikan bikin. Yanî werin meselan Til Rifat dagirker bikin, derê dîn bikin, çetê xwe neyê ku şer bikin. Îcar ji ber wî awî tiştê xwe berdewam kirin, we dronê xwe û lêxistinê xwe û erêna xwe berdewam dikin û zaten jî hedef digirin. Yanî şer nesekinandî Tirkiyê. Ema çi ye sînor derbas nake. Û belkî we tişt miştê talê ku niha li Efrînê dibin ew dibin ku ji alîkî wê yanî alîkî wê ku heye Tehrîr Şamê Cebhetul Nusra Ewna hîn şer kerin ku ez wana bînim di sînor kim wê çawa ew kanin planê me pêş xînin. Wê dîna hana ku gişkê lawaz in bi xwe bi xwe nakokî di nêv wan de hene nikan bimeşîn. Îca ne dûr e ku we planek hana ku niha dike heye Tehrîr Şam Cebhetul Nusra ku wîne di Efrîneke di Ezazeke de ew ke yanî bi awakî ewna dora temasê xwe bi me re hebin. Temasê xwe bi hêzên xweserî demokratîk yanî hêzên Qesedê re hebin. Ku bi xwe tiştê hene ku Tirkî dixwaze vana kanibin şûnê wan bimeşin. Yanî dev ji şerê xwe bernadayê, dev ji lêdanê xwe jî bernadayê, ji wehşiyetê xwe jî bernadayê. Çi dixwaze bi dronan û ê dîn bê, çi dixwaze bi tertîbê nî ku dike hazirî ji pê re dike ji bo ku şerê Hêzên Sûriya Demokratîk bike. Tiştê ku li ser gel dimeşîne erê no me qebûl nabe. Di sedsalê 21emîn de tu bixwazî rejîmê welî wîlayetil feqîh li ser ferz bikî û însana gişkî di bin kontrolekî û azadiyê wana tune be. Em ev sedsalê 21emîn qebûl nake û însan jî qebûl nakin. Ji ber vî awî pir însan çewisandine. Tiştê ku li wê derê bûyî bi a xweşik bi pêşengî jinê dibe. Jin jî wek ku dizanî di civakê de ehana ku ji ji ew ê civakê bîtir yanî ji pêkhatiyên civakê bîtir tê çewsandin jin e. Îro jinê li wê derê serî xwe rakiriye. Ew jî tiştekî pîroz e. Em balê xwe bidê kê tiştê ku li wê derê sloganê rakirî çi ye? Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî slogana me bû. Slogana me li Rojava va bû. Rojavê me jî zaten tiştê ku şoreşê me li Rojava çêbûyî di pêşengê jinê çêbû. Ji ber wî ew ku jin li kê dere hereketeke xwe be, ji bo mafê xwe be, ji bo demokrasiyê be, em bêguman tewkê me bi dilê xwe pê re ne. Yanî em dixwazin vaya bibe. De îcar li wê derê jî dest pê kiriye. Tabî wa jî tiştekî ew e ke yanî ji me re jî tiştekî Em baş dibînin ku hîn jinê Kurd dest pê kirin, li Kurdistanê dest pê kirin û li tevayî Îranê bela bû. Jinê cî me riya xwe tune ne ku yanî çiqas biçewsînê ew bike jî em ê bînê arî kesê wê di bin de vêketî bimîne nikane vemirînê. Hîro nebe be siba be, siba nebe be saleke din ya belkî hîro bi ser mileta here biçewsînê gişkî xwe ker bikin ew bikin lê nikane. Di qenaetê min de Tiştekî wanî ku dest pê dike jî rêxistin pê gere yanî rêxistinkirinê gel. Ê gorê ku em dişopîn herkê dare milet jî xwe bi rêxistin dike. Yanî gelê wê dere çi kurd bin çi ew bin na meselan rast e li kurdan dest pê kir Jîna Amînî derket û li Seqiz dest pê kir derê dîn dest pê kir serhildan çêbûn. Bes na germayê pir e li cî dîn e li Belûçistanê. Duh li wê dere meselan Yani êrîş gihîştine astekê ku radibin hêzên parastinê jî dikujin. Ji ber wê em hêvî dikin yani ku rejîmê Îranê berî her tiştî kona be vî miletî demokrasiya kê wîne tiştekî wîne yani bi vê îsrarkirinê ku li ser ille ez dikê gişkî di qalibekî kim û gişkî nizim çi bikim boya nêmeşandin. Herî nêmeşandin û herî vê milet jî ber xwe bide. Ji rokê berê tiştê ku gel dixwaze, însan dixwazin, gelên Îranê dixwazin hilmek azadî erê na ku tişkekî pê de ji bo wan jî rind e, ji bo gelê Îranê jî rind e. Lê em vê mesela dirêj bike, mesela niha ku bi hesanî vemire.